Radyoya hindik lê rindik. Vexwarin çav û av û ava mêve û çêşî çêşî vexwarinên goz û bêgoz û gîzlî û wîzlî mijar behsê vexwarinê ye. Zirar û ziyanê vexwarin, îşkî, alkol tövbe tövbe estexfirullah. Zirar û ziyanê van çi ne vê programê de ez ê bi we behs bikim. Çi dike, çi nake, rapora rêkxistinên tenduristiyên dinyayê yê ciyê baweriyê çi dibêjin, mirov çi bike, çi neke. Roj baş, silam aleykum. Çi hal e, merheba, hal halê nêr yê kalê ser kendal e an jî xweşhal e, hêvîdarim ve xweşhal be. Hege qut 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 Tövbe tövbe estağfurullah hebe mutleqa ve mutleqa ve bî curekê ve xoşhal nabe. Pênc şeş deqa xoşhal dibe piştingî mîna nêriyê ser kendalê kalê wilo dibe. Me got care dike em ne bi hev re ne ew li mal in em li vira ne ew rûniştine em ser pêya na. Em rûniştine hûn ser pêya ne, çol û çiya ne, li her dera ne, Xerîbistanê, Kurdistanê, li hemû ciyê cihanê belkî gudariya me bikin radyoya carnaha ne hemû carê radyoya serbixwe ye hindik lê rindik. Mijar çi ye? Tenduristî ne sist û pistî yanê. Mijar tabî. Me got behsê av û daw û ça û qala îşkî û elkul tövbe tövbe hadîsa me got qala vê ye zerer û ziyanê vê. Gurekî duayîn raporên dem û dezgahên tenduristiya cihanî yê ku cihê baweriyê ne dibêjin bi hîç curekê hîç cure elkol vexwarin îşkî qezenc û mezenc tune hîç gixin gixin ser heta pê zirere nede dê nede bavê bi xwe ve nexwe nede xwê nede vekê heval û hogir ehbab çaviş tövbe tövbe yanî vexwarin dibêjin zerer û ziyan e hem di varê psîkolojî hem di varê fîzîk laş beden. Zerer û ziyan yek ciyar pir in. Lê ez ê qala hineka bikim. Kurek vê raporê min got duayîn lêkolîn dibêjin her cure îşkî vexwarin alkol çi zêde çi kêm nînin feyde. Mesela hinek te dê gotin nizanim pişkê rojê qedehek şeraba sor mirove xwe bo xûnê û niza meşa xûnê û qelb û ne bin ra direve. Ew rapore dibêjin evane tocîh dikin. Dixwazin yanî berra vedixwin bêjin wila baş e jî yan serma xwariye pişkê nizanim qinyaq minyaq dinyaq nizam çi vexwe tu yê xwe bide germ bike. Ê tu dikarî zencefîl û hingê û tiştê wilo jî bikene û germ bi xwe xwe bidî. Îlo gere qanyaq manyaq danyaq sanyaq be evane hemû tocîh dikin. Ev e delîl û ev in ji bo ku xwe li pişta hinek tişta veşêrin. Neyse serê ve neyêşênim. Şeş xal in ku gorekî rapora min got rêxistinên cîhanî yên tenduristiyê bi taybetî cihê bawerpêkirî ha ne her kesek klînîkek vekiriye û yan biyan done ne yê hemû dinya li kê Ewropa, Asya, Afrîka, Emrîka bi taybet raporê diden dibêjin Yek ji zererê herê herê xirab yê alkolê çêkirina qanseriya seretan şêrpence ye ku ew jî teqrîben bêjin dikeve rêza yekê ya ku Kanserê çêdike mîna çikarê rêza yekê dane wane. Ew jî çi kansêra ez bêjim rovî roviyên mezin nav zikidar bi taybet ya dirêj, memik û her wisa nexwasma cerg ya cigera reş. Êdî dew qirê kul û jê da çû xwarê heta me de heta dibêje xwar xwarê jî elkol gişin dikare kanserê çêke seretanê du xevê diherimîne. Rast ew kesê ku elkolê vedixwin te digot az xwe qut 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 pîçkê we xom û xewa min xweş dibe û rast e mirov zû dixîne xevê lê piştî saetek giyan radikevê bi radibê oy oy xewnê tewl û bel oy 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 yanî xevê diherimîne di rastî de nahêle tu xeva dirêj kûr û dûr heye wa mirov pênc şeş heft saetan ser hev du da radizê diçe ew xewa herê bi feyde û bi xêr û bêr e. Xewa ku te wekû çawa şîlan ya derziyekê li mirov bixin mirov xew ra biçe alkol ji pişkê vil welê xeweke xewekî saxte ye xewekî dûr û dirêj nîne. Yanî kurt û kurmancî xewê diherimîne. Sê mêjî dikuje yanî mêjî bêhêz dike. Sîstima mêjî ya sîstimek ciyek heye ew xala ew madda ku peyama meseja tîne ew dibe ew bêhêz dibe ew ciyê ku behsê moral û hafize û bîr û hoş vane vane bêhêz dike xirab dike hêdî hêdî dê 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 heta çi dibe hêdî hêdî mêjî berew kalbûnê diçe mesela Alzheimerê tê tu ji bîra dikey ez ji bîra dike em hemû ji bîra dikin. Bo we bêjim mesela dîke yanî xala çarê ev e ku divarê têkeliya jin û mêra mesela cinsî û evane problema çêdike û heta divarê meselen dibêjin dikare hormona tesîl hormona bike heta meselen divarê zayendî de jî divarê meselen zarok çêkirin û ewane jî jin nekaribe meselen zaroka çêke ya mêr herduk yanî ew meselane di vê hêlê de zirarê digehîn te wan danûstana. Mesela pêncî ji vera bêjim ev e ku sîstema parastina leş dibêjin alkol îşkî tövbe tövbe estağfirullah dişkî yanî Sîstemê bêhêz dike, dikare iltihab çêbe, dikare ew perçiftin heye, dikare nexweşî mexweşî dî çêbin. Yanî sîstema parastinê gişin gişin heye anê. Şeş dibêjin a gorek raporê ku heyî ew kesê ku weke rojê qedehekê vexwin ya tiştekî biçûk e alkolê jî vexwin hesab kirine ku mêr Sal û nîv umrê wî kin dibe. Sal û nîv. Yê jinan dibêjin salek. Ew jî nîşan det ku serkêşê tiştên xirab yê zerer zilam in. Simbêl qeytan in. Ew zûrtir. Mesela raporek min dixwat vê Beljîkaya ku em dijîn wextekê min berî çend sala tiştek dixwand li Beljîkê 35 heta 37 ders ji seda. Ji seda 35 heta 37 prosent jin newekê yanî girêdayî alkolê ne. Yanî alişkan ne ku alkolîst yanî qedehek tişmiş te vedixwin lê mêr heta serwey 70 prosent. Seda 70 xelkê vê derê Beljîka meselen ku 10 11 milyonin Hinde prosent, 70 prosent pîçekê vedixwin ji bo ku vira welatê tövbe tövbe estağfurullah bîra heye abcû yanî 500 nizan 400 çeşî bîra çê dikin û şerab û nizam çi û çi neyse yanî dixwazim vê bêjim ew Bi tay welatê ku alkol piçekê vekiriye şev roj her kes dikare biçe bikire mixabin ev elê hindek welat mîna Iskandînavya ve evane bi sinûr kirine. Meselen Swêdê destê dewletê de ye. Yanî dukanên dewletê hene saetê diyarkirî hene û roj bo rojê jî bihayê wê giran dikin û wilo nîne ku her wextekê tu biçe bikarê alkolê bikirî ya alkola ku zêde ye. Neyse hen înformasyonê bêjim ku bi giştî Alkol zererê pir pir xerab digihêjîne heta diwarê karakterî jî diwarê şexsiyet jî tu dibînî wextê vedixwin tişta dibêjin soza didin dinyayê digihîne hewdu roja dî paşê ku ji xew radibin ya weke bi qazancê wan ba. Dibêji tê bîra me heke tiştek şaş kir nayê bîra me min ji bîra kirê yanî du şexsiyetî çê dibe dikare derewa bike dikare filan bike dikare yanî bi giştî gişin gişin elkol xirabe bi kul. Ew tiştê min goti derheqa zirar û ziyanên îşkî elkolê tövbe tövbe estağfirullah min vehûnandiye şe'ra mera ez nizanim lê ez qumekê ji çaya bê şeker ha ya pûng û ne'nayê ez lêxim vexwim îca ez ê bi we berdewam bim. Mijara ma tenduristî ye, dûrketin ji sistî pistî ye. Anegorî rapora hatî ji nêzî û dûra ya rêxistinên cîhanî yên tenduristiyê bi eyanî derheqa alkol îşkiyê tövbe tövbe ragihandiyê ku çiqasî zirar heye ji bo laşê bedenê me ya. Hinka gotine sor şerab pîçkê baş e ne xirab lê gorek lêkolîna zanistî ji me re îna ev yek vir direve ne rast e şaş e şev e. Her cure îşkî elkol çiqas kêm jî be bi kul vê zirar ziyan pir in ne baş e li dûrê bigerin. Şeş xal in zirar ziyan ji we re raxim ber çavan. Ayekê şêrpence qansir di laş de çêdike pir. Qansira memik û rûviya ji dew qirik jor de tiya. Xala duyê elkol xevê diherimîne re nekevê. Hele hele xeva kûr piçir piçir dike li dûr. Bilez meriv razîne pişta zixtik diweşîne. Yê îşkiyê biterikîne xew baş xewnên xweş dibîne. Xala sêyê dibê mêjî derbê dixwe kêmtir dijî. Hafize û bîr û hoş xerab dibe dibî nexweş. Sîstima esab û nerva ya peyama dibe derwa hêdî dimeşe nake kar, moral xira dibe pir car. Yê elkolê nekiş bîr ew ê zû bib kal û pîr. 4. Têkeliya jin û mêra xera dike, zirar pê ra çêkirina zar û zîça engel dike xar û xîça. 5. Sîstima parastinê paş elkulvexwarinê bêhêz dibe xirr û cir, di nav leş de dibe pir, iltihab û perçiftin di laş de pir tê dîtin. Xala şeşê dibêje îşkiyê ve nexwe birêje yê ku her roj qedehkê mey ve dixwe binêr sehkê salinî û ji umrê vî kêm dibe kêmtir dijî lê bo jina yêk sal e ger ku vexwe bi vî hal e. Tersê elkol hin tişt ger ku em bixwin bi gişt dirêj dike umr û temen. Ranewestin bixwin hemen her cûre tu dindik çerez bixwe hêdî neke ve lez her cûre tu dindik çerez bixwe hêdî nekeve lez masiyên baş û bi don eger çêbe ne nav rûn yanî na avê de çêbe rûn kêm e yanî masiyên ku donê wan pir in ava va dibêje. Xwarinên giran parî parî mêwe û pincar heya dikarî. Ev jî bo vê hindê ku umir dirêj be. Ji xwişk û bira û heval û hogir û dostê xwe re bêjim ku mijar me got elkul û zirarên elkulê bi kul ne ku kêm kêm. Zirar tê de ye, ziyan tê de ye û diviya mirov dest jê berda. Mala ve ava ku vegudariya min kir. Radyoya Hindiklê. Rindik.